Grupên çekdar di binpêkirînên xwe de di derheqê welatiyên Kurd de li Efrînê berdewam in. Grupên çekdar yên li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê grafîk û navên li kolanên bajar guhertin û nav bi her du zimanên Erebî û Turkî nivîsandin. Ji derek taybet ji arkêra ragihand, koberî du rojan hin grupên çekdar navê sê fulke an koya navdar bi navê Dewwar yên li bajarê Efrînê guhertin û kirin bi zimanê Erebî û di tenîşta nav alên Turkî û opozisyona Sûriye li ser heye. Ji derê her wiha daxuya kirin ku fulkeya Kawa El Hedad ya nêzîkî taxa pêşesaziyê guhertin û kirin Dewwara Eşşuheda ku di rêkeftê 18 meha Sisiyan roja derbasbûna artêşa Tirkiyê navxaka Efrînê ye. Her wiha navê fulkeya Newroz ya li kolana Isturada Xerbî û Rîya Racoyê re guhertin û bi navê Salaheddîn el Eyyûbî kirin û slogan bi her du zimanê Erebî û Turkî hildan bê ku zimanê Kurdî têde hebe. û navê sûka serekeya li navenda bajêr ya li nêzîkî geraja sereke fulkeya Wetanî û bi navê Serok Recep Tayyip Erdogan kirin. Guhertina wan sloganên navbûrî ji zimanê Kurdî kirin bo her du zimanên Erebî û Turkî bû sedema nerazîbûna xelkê bajêr. Grupên çekdar yên li Efrînê û yên bejdariya didahkirkeriya herêma Efrînê de bi dehan tawankarî û binpêkirin di derheqê xelkê bajêr dikin. Mîna kuştin, binçavkirin, revandin, dizî talankirin, şewtandina berhemên çandiniyê û desteserkirina mal û milkên sivîlan jî kirine û agir bi daristanan xistin. û armanca wan ji vê yekê rûxandina jêrxaneya bajêr û di demê dawî de jî ku slogan û duruşên mûsimbil ji zimanê Kurdî guhertin bo her du zimanên Erebî û Turkî.